Nizanim kûr nizanin Xwedê kî ye lê dîsa navê Xwedê hez dikin. Û dixwazin gudar bin. Dixwazin gudariya Xwedê da bin. Em ça bikin? Mesela min jî wextekî pirste ez çawa bikim Xwedê nas bikim û ez sa dixwazim gelekî dixwazim gudariya wî bikim. Vir çi dibêje? Baweriya xwe mizgîniyê bînin. Yani mizgîniya kurê Xwedê, Xwedanê me Îsa Mesîh Ew bizanin ku bikaribin gudariya Xwedê dabin. Heger ne bi mizgîniya cûreyek din tu kes nikare Xwedê xweş bê ne jî gudariya Xwedê bike. Lê dîsa vir pirsek heye. Dibêje Pawlos ez mizgîniya Mesîh şerm hesab nakim. Yani çi hêja ye Pawlos vê yekê bêje. Şerm hesab nakim. Bi rastî îro gelek şerm hesab dikin. Bele. Hingî jî hebûne. Bona wê yekê Pawlos dibêje hinek.